Li ser vê yekê jî temaşevanê hêja bêguman bandoriyên vê yekê jî taybetî jî çalakiyên ku mijar ev mijar mijarekî germ e mijara sê bombên atomî Îran çê bike. Helbet ev e pirsek e ku welatên Rojava bêguman bala wan bi xwe kêşaye. Heta rêkeftina atomî ya navbera Îranê û Amerîka welatên 5+1 jî hatiye rawestandin. Her kesek ditirsiya bi taybetî Îsraîl, welatên Erebî bi taybetî jî Siûdiye, Amerîka ku Îran bibe xwedî çekê atomî. Ji ber ku her welatek bibe xwedî çekê atomî êdî ev welate bibe welatekî pêş ve hevsengiya hêzê bi temamî diguhere. Îran yek ji wan welatên deverê ye ku eger van sê bombên atomî çêbike dibe tewazina hêzê bête guhartin eve di demekê de berdewam Amerîka dibêje bi tu awayekê em nahêlîn Îran bibe xwedan çekê atomî Îsraîl jî vê yekê dibêje lê li gor ajansa Nêvdewletiya Enerjiya Atomî bê Îran dê bibe xwedan bombên atomî. Doktor Mecîd Heqî şirovekarê siyasî li Hêlsinkê li Fînlenda digel me de. Doktor dema te baş be. Ajansa Nêvdewletiya Enerjiya Atomî bêguman bi data bi zanyariyên piştrastkirî diaxive. Ew dibêje Îranê şiyanên dirustkirina sê bombên atomî heye. Ev bombe ew bêguman kabûse bû, ew tirse bû ku welatên Rojava û welatên herîmî hebûye. Tu vê pêşhatê çawa dibînî? Di ders de rêz ji bo we mixabin min pirsyara we di ber ku deng kêm bû nebîst ema ez eger têgihiştim ew ê diye. Eger Îran bibîte xwedanê çekê atomî ne tenê ji bo dinyayê ji bo welatên Rojhilata Nawerast û ji bo Ewropa ciyê metirsî û tehlûkê ye belkî bo xelkî xwedê xelkê Îranê de ciyê metirsî ye. Di ber ku li van çend salê derbasbûyî de Îranê nîşan da ku li hemberî neyarên xwe ya li hemberî opozisyonê xwe di navxwe Îranê de çi rehm û prensîbên mafê mirov û prensîbê rêzgirtin li yasaya berçav nake. Di ber vê yekê ew potansiyela wê yekê ku Îran bikarî bitin sê bombê atomî çêketin hereşeyeke gelek mezin e hem li ser proseya aştiya îhtimalî li pêşerojê li Rojhilata Naverast de hem jî li ser hemû derdorê. Komara Îslamî ya Îranê li wan helûmercên taybete ku li dinyayê de hatiye pêşda gelek bi şêweyeke zor optîmal behrê wergirt. Şerê Rûsya û Ukraynê, şerê wê dawiya li Filistînê de ku ez bawer im bi handana Komara Îslamî ya Îranê de hatiye pêş û kêşeyên navbera Çîn û Amerîka derfetek gelek baş bo bo Îranê ruxsandiye ku hem li teoriya kaye behrê wergirt ji bo ku Ajansa Navnetewiya Enerjiya Atomî bileyzîne li rastî de û hem jî projeyên xwe yê atomî projeyên xwe yê Belê doktor, Amerîka berdewam dibêje ku ew bi tu awayekê nahêlin Îran bibe xwedan çekê atomî. Îsraîl jî vê yekê dibêje. Heta Erebistana Siûdiyê li ser zarê cihênişînê xwe gotibû ku eger Îran bibe xwedan çekê atomî wê ew jî çekê atomî çêbikin. Kewata bi vî awayî be li gor ajansê be wê bibe xwedan çekê atomî. Kewata bi dîtina te karvedanên Emrîka û welatên Erebî Îsraîlê wê çi be gelo? Ew e ku Îranê madeyê wê hindê heye yanî uranyoma wê heddê heye ku bişêtin bombê atomî çêketin. Meseleyeke şiyana çêkirina wê ve bikaranîna wê mesele dî ye. Ez bawer im Îranê belkî teknolojiya çêkirina bomba atomî nîne lê çê wextê ku ewan şiya uranyomê li midê sê meha de sê hindeyê wê heddê hewce ye ku ji bo bombekê atomî pêwîst bîtin. Ez bawer im ewan belkî teknolojiya wê yekê jî an li Koreya Bakurî an li rêya Rûsya de bi dest anîbî ji bo ku vê yekê biket. Ber wê yekê ew e vê goyê hereşeyekê gelek mezin e. Hefteya pêşiya me Şûraya Enerjiya Atomî vê kom bîte Şûraya Hukam vê ser vê yekê belkî biryarê biden lê ez bawer im di ber ku li bin ve mijûlê muzakerê û hevdîtinê gel Amerîka ne ez ne bawer im ku Şûraya Hukam jî bikare bîtin biryarnameyekê wilo derbiket ku Îranê bişêtin sinûrdar biket. Belê kewata ew pêşhatên ku nayên ekîd Amerîka haydarî rewşê ye bi taybetî jî nêzîkbûna Îranê li dirustkirina bombên atomî. Tê gotin jî ku li pişt perdê nermiyeke baş navbeyna Washington û Tehran de heye. Gotûbêjên sebaretê komeke babet û milefên ku cihê berjewendî û serinca her du aliyan e. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Ez bawer im Amerîka ji bo ku ew şerê Rojhilata Navîn vê goyê ku navbera Îsraîl û Hemasê de bi rê tiştin ji bo ku ew ê hindê bişêtin kêm biketin yanî ew berbilaw nebîn navbera proksiyên Îranê û heta Îranê jî tê de nekewtin aram Îran mecbûr e Amerîka mecbûr e hindek imtiyazan an hindek berjewendiyan bide te Îranê ji bo ku Îran vê yekê de zêdetir neçitin. Ber vê yekê belkî gelek tişta li çav bipûşî. Yek ji wana mesela ser varê wê yekê ku Amerîka. Ambargo dana ser Îranê, dorpêç de aborî dana ser Îranê. Lê Îran bi awayeke berfireh vê govê petrola xwe bi Çînê difiroşît, bi welatên din difiroştin û çi rêgîrek jî nehate kirin. Pêş alîkariya wê yekê de rêya wê yekê de ku Iraq 10 milyar dolar parê Îranê. Doktor, tu zanî Amerîka bêguman Îranê hebûneke berfireh li Rojhilata Navîn heye. Hebûna wê li Yemenê heye, li Lubnan heye, li Sûriye heye, li Iraqê heye, grûpên çekdar hene, li Xezze heye bêguman. Heta Hûsiyên Yemenê wêrê başûrê Îsraîlê armanc dikin, bombebaran dikin, dorûnbaran dikin. Kewata di vî çarçovî de tu nabînî gelo Îranê bi rêya grûpên xwe yên welaî êdî berjewendiyên Emrîka û hevalbendên Emrîka li deverê dûr pêç kirine. Êdî li niha û şûnde her tiştekî ew bixwaze wê li Emrîka dest bikeve. Eger Emrîka neke rewşeke wekî Xezze dê bixulqîne. Di rastî de Îranê bi wan planên xwe de li şêwe em dişên bêjin ku zilhêzeke şebekeyî ye, zilhêzeke torên hêzên terorîstî çêkiriye ku tiştê tesîra xwe li ser hemû dinyayê kir. Yanî bi rêya bajgirtinê li dinyayê, bi roja bi rêja bi rêya hereşekirin li ser berjewendiyê dinyayê de gelek li wan xwastê xwe dibete pêş. Lê ew heta çiqas wê berdewam ketin gelek tişt bi Gelek faktorên navnetewî û xasma Amerîkayê girêdaye. Yek ji wan mesela hilbijartinê sala pêşî ye ku li Amerîkayê de diçite pêş. Ber wê yekê Biden gelek ser wê yekê muhtat e û ditirse ku têkilê biryarekê bit ku bidorînîtin. Aliyê din jî rewşa ku li Ewropa û şerê Ukrayna wana pêk hatiye, helûmercekê wilo pêk hatiye ku ne Amerîka ne Ewropa naxwazin ku bereyekî dî an çeperekî bo şerê dijî Îranê bête kirin çimku şiyana wan ya aborî jî beşa wê yekê nake. Belê Doktor Mecîd Heqî, şirovekarê siyasî li Helsinkî li Fînlanda. Spas Doktor.